Şeva înê sîvek bajarên mezin ên Tirkiyeyê qedexa derketina derve hat ragihandin, yek ji wan bajaran jî Amedê. Ji ber ku beriya qedexeyê gel nehatibû hişyarkirin, şeva înê li firinan nan jî nemabû. Niha jî ji ber ku çûn hatin qedexeye gelek kes nikarin ji malê xwe derkevin, hemî dikan û bazar jî girtîne. Pisîk jî li kolanan birçîmane. Ev rûniştvanê Sûriyê ji paca mala xwe xwarin davêje ber pisîkan. Diger ku ji bo ciwan û zarokên ji 20 salê biçûktir qedexe beriya 2 dest pê kiriye, lê zarokên li nav Sûrê gohnadin vê qedexeyê. Li nav Sûrê, keyayê texa Ziya Gökalpê ji firneyê nan distîne û kolan bi kolan digerîne. Kesên ku dixwazin nanê xwe li ber deriyê xwe distînin. Vallahi fırlaya mı? Çok fırıncıya niye? Selam. Hadi ayıpsın. Polise dedi sülüğü sabahın ne gibi? Az ke Ziya Gökalp'ın mı? O van insanı kanan ve kadehe dernek evinde de jbo ve noxaşiye. Em jwara ji fırne nantinin ev de jwara de froşun de denwa. Yani ana farklı kararlar nefesini. Na derve yasağı o be ekinan duhaze bir telefonu fırne beke fırın tinin de mala denin o mala digerinin ki ihtiyaca ki hebez bu hava evdike. Ecet yek vek bu ana digari. Valla meyek vek bu ara digerin yani em güç sokağa güç bina mala tek tek em digerin de ekinan kimani ve heyse em gorana bir temin beke. Adam çekin usta. İlk başladığı gün 3 hafta her yer kapatmış olmuş olsaydı şimdi Ev rûniştvan dibêje Tirkiye ji bo qedexê dereng maye. Dibiye roja ku vîrus derketibû, ji bo 3 hefte qedexe îlan bikirane. Her wiha ew spasiya xwe li muxtar jî dike ku nan tîne ber deriyê wan. Nüfusa men niziki 4500 e. Proje çen nandı proje? Valla do niziki 500 nani frotin. Çavereyê ku qedexa ku ji bo 2 rojan hatibû îlan kirin, roja duşemê rabe lê rayedarên Tirkiyeyê dibêjin ger pêwîst be dikarin dîsa qedexê îlan bikin an jî vê qedexê dirêj bikin. Xecî Can Farqî, Deng Amerîka, Amed.